Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja Xwedê hezkedin dest bi xelekeke dî ji kursê fêrkariya li ser babetên girêdayî bi Pythonê ve û heke Xwedê hezkedin vê xelekê de em dihên behsa du sê babetê dît gelekî girîng in ku babetê class e û li gel object e û li gel constructor e. Taban li nav C plus de li nav C sharp de li hemî zimanê dî de me class û her wisa object û constructor dît heye. Li vê rê çi mebesta me bi class heye carekê. Class wextê te parteka kodî hebîtin ku gelek cara li nav bernamecê tu hewce biyê yanî daî nake tu hem te cara ew ê parta kodî binivîsî. Careke tu dî li nav klasê de nivîsî û li nav klasê de her careke tu te bivîtin tu dê qîmetê ciyawaz bo firêkeyî û ew dê encamên ciyawaz bo te firêketin. Yan jî li nav klasê de em jin hewce naketin hemî gava em kodîka xwe dubare kin. Baş em bên carê cara êkê eger me klaseke basît hebîtin li gel objectekî basît. Bo nimûne nuke li vêrê de ev e class keyword e. Piştî hingê piştî heku te keyword daniyasîn em çî dîdikin em tên navê klasê deynê. Meselen bo nimûne em bijin my classes a wisa vî şêwazî ev e nav e. My classes. Piştî hingê li vêrê de te çî dî heye te du nuqteyê hene. Wextê te du nuqte danan xilas ev e bernamece dizanîtin ku ev e klasek e. Baş e nuke zanî ev e klas e. Nuke çi klas nîne ya xalî bîtin. Yani klas nîne ya xalî bî. Wextê klasa xalî bî dê îro rek de tete. Yani nîne ma yek bêjin ez di klasekê bi xwe çêkim û bila xalî bi min çi şûl pê nînin. Hinde cara tu dê hewce bî meselen tekîdekê erê meselen klas eger klasê bi tamrîne meselen dê çi lê hêtin. Daî nake tu kodî hemê binivîsê. Meselen jê bey. Yan jî meselen daî naketin tu navê klasê jê bey. Hema me çi kelîme heye? Me kelîme heye passes. Wextê passes te dana eger klas ya xalî jî bidin îrorê nadete. Baş e nika eger pas me nedana me got me tiştekê hêm dikêne daxilî vê klasê. Mesela bo nimûne bijin x yeksan e bi 10 wisa bî şêwazî. Nika tiştekê hey li daxilî vê klasê de. Baş e min divêt ez xwe bigehîn me vê qîmeta li daxilî vê klasê de û tiştek li ser bike. Mesela prosesekê li ser encam bide. Vêca me gelek prosesê heyne li ser emeliyatê hesabê û ser mesela nasiyat jî her heman şêwe. Ez dê çawa xwe gehîn me vê klasê? Ez neşim bigehime contentê vê klasê heta ku ez objectekî ji vê klasê çênekim. Heke min objectekî ji vê klasê çêkir, ji nî ez dê şêm gehime wan tiştê di nav klasê de. Vêca tiştê li nav de çi mutexeyrat in, çi nusus in, çi function in, çi loop in, her tiştek te hebît li nav de. Berê xwe bidê dibêjime de meselen min meselen OB'yê hey, asa vî şêwazî OB yan jî object e. Yeksan e bi çi tişt? Yeksan e bi my classes, asa vî şêwazî navê klasê. Û xilas. Wextê nû ke min gotî de yeksan e bi my classes û piştî hingî dihêm sehkemê de erê ew klasa min li serî çi argument bo çin an naçin, taban nû ke halê hazir bo naçin, tiştek bo naçîtin. Çunka min li serî negotî de tiştek bo têtin. Berê xwe bidê nû ke ez li vêrê bijim de ob object dot li vêrê de dibû min erz ket ka çi li nav wê klasê de heye. Berê xwe bidê nû ke li nav wê klasê de x a heye. Îde nû ke ez çêm li vêrê de xwe bigehîn me x. Baş e ez neşêm bijim de print print obx ez şêm we bikim print ava safî şêwazî û li vêrê de ez bêm bijimê de bo min objectê heku te çêkirî ob object dot çi tişt dot x bo min qîmeta x print ke. Berê xwe bidê nûke dê çilê ketin nûke dê wê raqema li nav x'ê de bo min seheb ket înê tin bo min print ket eve. Îden eve klaseke basît li gel objectekî. Yan jî klas navê xwe hey contentê xwe hey piştî hingê objectê tu ji wê klasê çêdikey piştî hingê tu dê zanî ew klasa tu dê mubaşir print key an jî qîmeta bo firê key. Baş nûke em bên evê hemiyê jê bên em bên careke dî klasekî çêkeyn li gel constructorî li gel objectî. Ma zanî classes bo yanî wekû mexzen bo kodî tê de bikarînan. Object bikarînana vê klasê ye. Baş e constructor çi tişt e? Constructor heke bîra te bêt be berî nûke bikar tîne. Wextê te constructor çêkir, wextê te parameter ji objectî bo functionê bo klasê firê kirin bibore. Eger te bivêt bi heman navê xwe li nav klasê de kar pê bête kirin, durist e. Durist e tu tiştê çênekey constructorê. Ji bes eger te vê tu nava bedil key, tu tiştê constructorekî çêkey, mesela tu bêjî de eger tiştek hat bi navê name, mesela bo min bike te n. Eger tiştek hat bi navê age, bo min bike te filan. Wisa tu nava iş navbeyna ewî dî nav beyna objectê û daxiliya klasê herduka lêk bedil key. Berê xwe bidin ke bijin me klaseke hey navê wê meselen person e asa vî şêwazî person û li vêrê de ev herdu qewsa me danan û li vêrê de em dihên çi keyin em dihên qîmetê wan parametera deynên yasîn yani bijin heke bo te yani dil nav klasê de dil nav klasê de tiştek diyar bîtin mutexeyrek diyar bîtin. Û li beramber wî navekî dî il object de diyar bît il main de. Berê xwe bidê şey bijê de dîf awsa dê Yasîn û li vêrê de du underscore de danî teb'an kel vêrê de dibînî kelîma initial û self hate destpêkê eger tu tab dagirî dê initial self bûte cahiz êtin. Lê eger tu li Jupyterê bi kar bînî teb'an Jupyter bi hazirî bûte naînîtin. Divê tu du cara underscore de binivîsî û initial INIT û careke dî underscore paşingî self tu bi destê xwe binivîsî. Li vê rê de tu dê hey, tu bêjî de ka çi mutexeyir dê bo min ji objectî hên. Bo nimûne em bêjin name dê hêtin û li gel age awasa vî şêwazî ev her du dê. Baş e li vê rê de tu dê hey ev self e teb'an. Ev e mutegeyirekî adî herfkî heskî bûke herf x, bûke herf y, navê xwe dane her tiştekî dane. Bes kompaniyê by defaultê dane self. Tu çê biguherî û tu çê neguherî jî. Berê xwe bidin kes bînin de self awasa vî şêwazî dot Ew dizanêtin min 40 nav de heye. 40 nav de heye bes piştî yeksanê dizanê min 40 nav de heye. Bes berî ke yeksanê ne nizanêtin çunke ez di navekî bi xwe daxilî de bikarînim. Meselen şên bijmê de n yeksan ke ev çedeş n yeksan ke nêm. Berî xwe bidide nuke eger eger nêm bo min iş iş ewêdiyê hat eger nêm bo min iş vêradî hat iş objektî Li vêrê de ez neşêm nême bi kar bînim, ez dê êne bi kar bînim çunka min navekî diyê dayê. Her wisa bi heman şêwaz, meselen bijmê de self a wisa vî şêwazî, meselen bijmê de eger ey hat yeksan ke bi çi tişt yeksan ke bi age a wisa vî şêwazî. Yanî li vêrê weke nema tiştekî du nav e, navekî li wêrê ye, navekî li vêrê ye. Navekî li vî rexî ye, navekî li wî rexî ye. Û teb'an adeten em çi dikin? Adeten em tên nava yanî meselen me çi mebesteke security an tiştekî wisa me pê nîne. Durist e ji navê me vêrê wêrê hemî êk bin durist e tu şê yani de bute têk neçî til ber te berze nebîtin tu şê careke dîtir yani heman nava bikar mesela vêrê rexî jî îce wê rexî jî îce xilas çi muşkile te nîne tu çi bike îceke capital îceke small eve jî durist e te çi muşkile el vêrê jî de nabîtin baş e nuke ez dê çawa şêm xwe gehîn me van qîmetê li nav vê klasê de evê hikûmê initial kirî Taban tu neşê bigehî de heta ku tu objektekî jî çinekey. Mesela bijin objektek hey navê P ye. Îden dibîj de P yeksan ev çi tişt? A person a wisa vî şêwazî ev e person e. Nikem person îna şinî dê sehkemê ka person çi werî digirîtin. Person berê xwe bide helvêrê serî gote te person çi werî digirît yê gotiye te person name werî digirîtin gel age werî digirît evan her duka werî digirîtin. Baş e heke nika ez bêm hinde navê dîtir li vêrê bidemê. Helvêrê mesela bikeme n û li vêrê mesela bikeme age berê xwe bide dê çi lê hêtin. Berê xwe bide. Nika ez hatime vêrê. Min mesela min gotiye P yeksan e a person a wisa vî şêwazî û ez hatim li vêrê min qewsê dû vekirin li vêrê careke dibişte te nêm û îc wergirîtin dê nêm û îc bo çin lê il daxil de nêm û îc wernagirîtin dê teamul li gel n û a ketin dê teamul li gel n û a yê cewaz ketin baş e nika ez bêm mesela navekî bo firêkim mesela bo nimûne nû hez firêkim û bo nimûne ez bêm ev vî jî çi firêkim bo nimûne ez bêm îc jî bo nimûne em bêjin 50 firekên. Berê xwe bidê nuke di çilêkem nuke ev e qîmet bo çûn. Qîmet bo çûn. Lê min negotiye de ka print ke. Nuke ez wisa bi vî şêwazî ew ê dî ku min erd kem çi tiştek nîne. Min negotiye print ke. Bes mucarad min klaseke hey û min konstraktorekê çêkirî min qîmetê initial kirîne li nav de û zê hatim min qîmet bi rêka mesela objektek min çêkirî qîmet min ê dibû firekin. Bes hişta min negotiye print ke. Kengê dibêje de print a wisa vî şêwazî bêje de print û meselen p dot li virê de min çi û çi hene aha berê xwe bidê de berê xwe bidê nuke li hekûstêm print dikem min ne îc heye û min ne nêm heye her du nînin yanî berê xwe bidê qîmet li virê tişteke li wêra henê tişteke vî rexî tişteke li rexî dî tişteke yanî ev e exleb bû çi tê te bikarînin bo mesailê security û tu nizanibî heka mesela vî mubarmicî çi mutexeyrat bikarîneyne berê xwe bidê nuke ez li vêrê bêm hevî ênî meselen bike key û mesela bike me L. El vêrê de berê xwe bide kes bîme vêrê bijme dot berê xwe bide L û K hatin. Yanî ne nêm û îc in. Nîne yanî du tişt ciyawaz in jê. Me got adeten çi dikin? Adeten heman nav bedil dikin. Çunke me çi mebesteke ew pê nîne. Îden tu dişê careke dîtir bê bijî de îc hosa vî şêwazî yeksan e bi îc. Berê xwe bide nûke ez bêm piştî dotê dot danim careke dî nêm û îc hatin. Yanî heman navê wan mutexeyir e. Vêca mebesta min ew e Şûla konstrakterî ew e, eger te bivê tu nav înîşyel key bi xêr navê heko tu bi kar tînî. Bi xêr navê heko tu bi kar tînî. Baş e. Nika em bijne bo me nêm print ke, farîze p eger em bijnê de dot age. Taban li vêrê de age kanî taban ew xelet min danaye ev farîze ye. Em bijnê de p dot û berê xwe bide helvêrê de age jî hey. Dîsa xelet me dana. Bijne de dot û eve tab aha wisa bijî wisa. Berê xwe bidin kes tenfîz dikem di çi ketin di bû min Nuh û li gel 50 sal bû min înîtin. Taban çêd bid min komeke objekta hebîtin. Meselen komeke objekta ez bide min Yasîn û her car objektek û qîmeteke ciyawaz ez bide me. Aha wisa vî şêwazî meselen bijmê Elî û bo nimûne 20. Elî 20. Berê xwe bidin ke di çi lê hêtin li vî haletî. Berê xwe bidî. Di çi lê hêtin? Tu dibînî Elî û 20 ev dît kir Nuh lexo kir. Boçî? Çunke min got mebesta me ji klasê ew e tu carekê tiştekê çêkî parteke kodî çêkî piştî hingî her car qîmeteke ciyawaz bo firekê. Vê cil daxilî klasê de daxilî klasê de çê dibît wextê tu initial dikî te functionek hebî te du function hebin sê hebin 10 hebin 20 hebin muşkile nîne te çend hebin durist e. Mesela nuke em bên çi bikin em bên mesela em functionekê bidin yasin berê xwe bide def li vêrê de ev taban dê daxilî vê defê hesab bîtin em divê dem derkevin ji vêrê def û mesela me klaseke hey bo nimûne my function awsa vî şêwazî ev my function e tu çi berê xwe bide wextê te gotê de my function ekser self îne berê xwe bide ekser bo te self îne boçî self îne yani dibêjte te ew parameterê daxilî vê klasê de hatîne initial kirin hemîn bo te înan hazir Kewate nûke ev nêm û ev îce ekseran hatin bê ruxsetê ji bo bixwazin yan jî bê ez bêjim yan jî bê ez destîriyê bidim yên hemî hatine nav function de. Îzin nûke ez bêjim li nav vê functionê de mesela bo nimûne ez bêjimê de bo min çi bike bo nimûne bêjimê bo min name print ke. Awsa vê yani tu bêjî mesela print awsa vî şêwazî tu bêjî de mesela print û yani her mutexeyirekî ji ew ê heke te li wê de bikarîne me got dil vêrê re erz bin. Bo nimûne ez bêjim bêjimê de bo min print ke ew jî dê bi heman şêwaz bo te print bin. Lê keng dê bi çi rêkê print bin? Lazim e tu qîmeta initial bînî û ji nî bijî print ketin. Meselen nikel vêrê de qîmeta initial çi tişt e? Ev e self e. Baş e heke min gotê de self biborin ez vê daxil de binivîsim. Vêrê de bijimê de self aha wisa vî şêwazî dot berê xwe bidê name û age ew melumatê heke hatîne initial kirin li vêrê hemî. Vêce her erdekî me bivêtin ez hewceyê van parametera bes min re dibijimê de self ew dê yekser bijte min Ew qîmetê te ku hatine înşalkirin ev ne û tu çê hemiya bi kar bînî. Berê xwe bidê wasa vî şêwazî jî û nika careke dibînî self hawasa dot û li vêrê em bijîne age jî bi heman şêwe bînîtin. Ev e nika dê her du hêne print kirin. Bes dê kengî her du hêne print kirin? Divêt ez çi bikim? Divêt ez bêm careke dî objectekî objectekî ji vê functionê jî çêkim heta ku ev functione bête print kirin. Mesela bijmê de bo nimûne p1 yeksan e bi tişt bi my function ew sa vî şêwazî berê xwe my function û ev function e yel kî ve ev function e ev function taban yel daxilî mesela vî constructorî de el vêrê de di tiştekî bo firêkem an na taban çawa min object jê çêkir çawa min object bo ewî dê çêkir careke dîtir di heman şêwaz objectî bo vê jî firêkem û tu çê mesela qîmetê cuda jî bo firêkê tu çê heman qîmeta jî bo firêkê Ew jî dirust e te çi muşkile li gel hindî de nabîtin. Bica evel vêrê biborin ne yeksana dota aha wisa vî şêwazî. Nuke li vêrê de ew object ew objectê heke min çêkirî ne heman nava ew objectê heke berî nuke divê çi kem dikim heman ew nav yanî objectê heke min ji person çêkirî min qîmet bo firikirîn nuke dê last version ji van qîmeta bo functionê betin û function jî dê heman karê xwe ket karê printê yan jî dê du cara hêne print kirin. Berê xwe bidê fe'len du cara carekê ji vê printê ye û carekê ji evê printê ye. Vêca mebest ew e hindî functionek te hebîtin, hindî functionek te hebîtin li nav vê klasê de tu dê bi rêka bi rêka objectê klasê gazî vê functionekê. Mesela nikem bêjin me functionek li vêrê de hey awsa navê vê functionê mesela Nuh e awsa vî şêwazî û mesela awsa ekem bên bijnî de ev tu dibînî otomatîklî self îne ji dekir tu hewceyî tiştekî bûyî em dê bû te înin ji wê ji vê functiona ewilî. Mesela bijmê de min tiştek ji nevêtin, mesela bijmê de min bes print divêtin, printek min divêtin. Û mesela bijmê de hay. Awasa. Nuke ekem vêt ez xwe bigehîme vê functional daxilî vê klasê de, ez neşê mubaşir bigehimê de. Lazim e bi rêka çi bît? Lazim e bi rêka wî objectê wê klasê bîtin. Mesela nuke ez bijmê de p, ez van her duka ez vê ragirim. Eva dî jî bila bîte ragirtin. Awasa bila her du nemînin. Ez dê çi bijmê? Bijmê p dot û çi tişt piştî dot ev e berê xwe bidin Nuh li vêrê hey. Îden ez şêm xwe bigehînme vê functionê jî. Taban nuke eger ez xwe bigehînme vê functionê bes dê hay ji nav ewê functionê bo min êdin. Îden ev e fikra classes û taban fikra classa gelek berfirehtir e. Te meselen her parameterekî tu çê bike private, tu çê bike public, tu çê bike. Internal yanî gelek taybetmendiyê di van yê heyên divêt li nav babetê inheritance de mirov behs ketin. Baş e nika ez dê şêm li vêrê meselen tu dibînî min qîmet êk êk min qîmet her du bû firê kirin. Tu şêm çî dî bikem ez şêm meselen ehl vêrê mana min objectê çêkirî ez şêm bijmê de object li vêrê dot meselen nê min bi tenê bidemê meselen bijmê de Muhammed aha sav vî şêwazî temam û li vêrê de bi heman şêwaz heman şêwaz meselen ji bêm careke dî bijmê de p el vêrê û taban yeksan me ji bîr kiriye ji ber hindî îro re tu dişê wisa jî qîmeta mubaşer bo firekê û meselen bijmê de p dot û li vêrê bijmê de age jî meselen yeksan e bo nimûne bi 40 saliyê. Nuke eve jî bi heman rêka ew rêka heku min qîmet înîşyal kirîn. Yanî şêm qîmetê dixwe firêkem bi rêka navê klasê li nav objektî re û şêm bi rêka objektî jî mubaşer firêkem madem min objektê çêkirî. Taban nuke min negotiye de print ke. Heke ez bêjim de print û mesela navê functionekê ji wan bêjim dê ew jî bo min êtin. Mesela nuke min bêjinê de p dot p dot û çi tişt mesela eva my function bijim nav li vêrê de me print dikir. Êh berê xwe bidin û ez bijim tenfîz be li vêrê de Muhammed û 40 salî bû min îna. Baş e. Eger min bivêtin ez çi bikim? Min bivêt ez bêm qîmetekê ji van delete bikem. Mesela qîmetekê ji van lexo kem diyar nebîtin. Lexo kem diyar nebîtin. Ez çim bijimê de del aha sa vî şêwazî û piştî del mesela bijimê de p dot each aha sa an jî evî bikuje an jî jê ewî dî bike bila nebîtin. Berê xwe bidê ez run kem. Nika dê error peyda bît. Boçî error dê peyda bît? Çunke eve yî hatiye kuştin û bo neçûye. Bo nehatiye firekirin. Her wisa em ê dişên çi bikin? Em ê dişên ew konstrakterê heku berî nika me çêkirî em wî konstrakterî jî delete bikin. Berê xwe bidin nika ez tenfîz bikim dê bi duristehî şûlê xwe ketin. Çunke her du functiona jî dê gazî ketê de. Baş e ez bêm ev konstrakterê heku min biborin ev objektê heku min çêkirî ez bikujim. Ez çêm çi bikim? Ez bimê de del aha wisa vî şêwazî û p. Berê xwe bidin nika ez bêm ew dî bikim. Careke dî dê error bom peyda bît. Boçî dê error bom peyda bîtin? Çunke min objektê çêkirî jê bes ew objektê hate kuştin. Tamam? Piştêngê tu bêy objektekî dî çêkey ev jî dirust e. Îden ev e muhemî ya girêdayî babetê klasê ve. Ev babetekî gelekî xweş e. Bes mucared me got klas bo te kodî li erdekê tu kom diketin û tu dişê bi rêka mesela konstraktor qîmeta înîşyal kê her wisa bi rêka objekta gazî bikey de û taban babetekî gelekî berfireh e divêt mirov bitir li nav babetê inheritance de behsa klasa biketin û heta ku mirov bizanî ka çawa kar diketin. Heta xeleka bêt bimînin bi xêr û xweşî.